Sibehek xêr û geşbînî li ser van canên pîroz yên beşdar in di vê geşta dilşad de, geşta şêkiriyê. Îro vaye em di roja 21ê de ne. Gelek bi keyfxweşî vê geştê didomînin. Îro roja encamên balkêş û xweşik in. Destpêkê em ê bi lîsta xwe ya rojane dest pê bikin ku deh tiştan bînin bîra xwe ku em spasdar in li ser. Sedema spasdariya me çi ye? Şikir, şikir, şikir. Elhamdülillah ji va tişta re li ser va tişta ê ku teceliyatê navê Xwedê tê re diyar dibin ê ku bi karê xwe yê ku hatîn sixurandin jê re dirabin. Dûvre piştî vê lîstê Tu yê çi bikî? Roja encamên balkêş û xweşik. Tê sê rewşên girîng yên ku tu encamên balkêş û serkeftî jê re hêvî dikî. Yanî hê ew tişt çênebûne lê dilbenda Wanî ku çêbin felvêdirê tê bixeylênê ku ev tişt bi baştirîn encam hatiye hatiye çêkirin bi awayekî serkeftî û tê şêkiriyê tê de bikê. Em ê li vê dê nemûna bidin ji ber nimûnê ji bo ev diyar bê ji we re. Wekî nimûne kesekî interview yan hevdîtineka wî ya şixul heye em bêjin piştî du roj sê roja ye an hefteya bê de ye. Wê çi bikê gelek dixwaze ku bi ser ser bikeve yanî were qebûlkirin di vî karî de wê vê şêkiriyê werê bi kar bînê ji vê rewşa xwe re. Yanî wê yanî encam hê çênebûyî wê spasdariyê jê re pêşkêş bike wekû çêbûyî. Heger xêr bê Xwedê bi baştirîn dibetî jê re pêk bîne înşellah. Li vê dirê wê bêje Spas, spas, spas ji encamên serkeftî û balkêş yê vê hevdîtina min ku ez hatim tê de qebûlkirin şikir, şikir, şikir elhemdulillah. Em ê nimûneka dî bibin weke em bêjin têsteke kesek li benda li benda qebûlkirina xwe ye di unîversîtî de yan di kolejê de yan li benda ezmûnek heye dixwaze derbas bike felvêdê wê texeyul bike wek ku derbas kirî wek ku ev tişt pêk hatî Bi baştirîn dibetî wê şêkiriyê tê de zêde bikê wê bi kûrahî hestên şêkiriyê di vir de wê bihisê. Yan em bêjin kesekî projeka wî heye armanca wî ku ew proje bi ser bikeve meselen an kesekî kaxizên xwe Pêşkêşî, pêşkêşkirina li benda îqama xwe ye an li benda cinsiya xwe ye. An karmendeke li benda qebûlkirina xwe ye di wezîfekî de. Fe li vê dirê wê vê tiştê, vê rewşê bînê pêşiya pêşiya xwe wê texeyul bike wê şêkiriyê tê de bike wekû ew tişt hatî pêkanîn bi baştirîn encam. Û bêje şikir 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 ji ji qebûlkirina min re di vî karî de şikir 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 ji projeya min a serketî re. Li vê dirê sê tişta ku tu li benda wî tiştî û hêviya te bi Xwedê mezin e ku ew tişt wê pêk werin. Yani tu gelekî tu bi hêvî ku di rojên bê de wê pêk werin bi rêdana Xwedê. Felbetê tê şêkiriyê tê de mezin bikê da ew tişt werê çêkirin. Felbetê tê çi bikê? Wek me got sê tişta tê bînê bîra xwe tê rûniştinekî rûnê. Va her sê tişta tê bînê ber çavê xwe wekû çêbûyî, spas, spas, spas ji baştirîn dibetî re, ji baştirîn encam re yê ku ev tişta ha hatî pêk anîn. Belkî bi rastî belkî sê deqa ji wan axwe yanî tenê tê binivîsînê. Yek, du, sê û her yekî ji wa tê binivîsînê spas, spas, spas li ser encamên serkeftî di hevdîtina min de. Li spas, spas, spas li ser encamên serkeftî di qebûlkirina min di kolejê de. Spas, spas, spas ser serketina projeyê min. Li vê tirê yanî her kî bilkî sê deqa wê ji we bixwe bi nivîsandinê de eger bi qelema sor bê wek me şor gotî baştir e ji ber bêhtir agahî tê tê bêhtir tê hefizkirin tê tesbîtkirin di mejiyê te yê nihayedar de. Li vê tirê. Piştî me her sê tişt me tetbîq kirin di şêkilî tê de em ê werin sê tiştê dî ku te niyet kiriye di roja xwe de tu pêk bînî. Yanî me çiqas ne yani çiqas tiştê hesan jî bin te kiriye di serê xwe de ino tu vê tiştê tê pêk bînê filan saetê fetil vê tê tê şêkiliyê tê de bikê. Ku wekû no ev tişt hatiye bikaranîn bi baştirîn dibetî. Yanî em bêjin yanî tenê li vê dirê nenivîsîne va her sê tişta bes çavê xwe bigire û wek dibê di mejiyê xwe de tê texeyul bikê û tê bihesê bi şêkiriyê ji bûyerên ku te Yanî bûyerên ku wê di roja te de çêbibin ew bûyer tiştnê belkî tiştnê biçûk jî bin lê ti di şêkiriyê tê de dikê û ti wek medîtasyonekî ti çêdikê bi xwe re ku ev tişta ha bi baştirîn dibetî wa pêk tê. Yanî dikarê bêjî ino te kiriye di serê xwe de ti wek rûniştineka meditasyonê şoxlê deh deqa ti çê bikê tê bêjê spas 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 hê te çê nekirî ha tê va tişta bêjê spas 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 li ser rûniştina meditasyona min çê kirî ew deh deqeyên min çê kirî ê ku ez pê geş bûm. Yan dibêjê spas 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 ji baştirîn dibetî ji baştirîn encamên ku ez ku ez çûme bazarê min xirad kirîne belkî te kiriye serê xwe de ti di xirada ti bi ti bi em bêjin ti bi deh hezara ti bikirê te çû te dît wa discount ser heye wa xesm ser heye te ew xiradê te kirî di serê xwe de belkî te bi erzan erzantir te anîn ji ber te beriya wê te şêkirî tê de kiribû. Fe li vê dirê tê şêkiriyê bikê çiqa tişt hezan jî bê çiqa tişt biçûk jî bê lê ku di roja te de te sê tişt tê bînê bîra xwe tê şêkiriyê tê de bikê. Ez bêjim mesela wek nimûne me got şikir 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 li ser medîtasyona min çêkirî şikir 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 ser çûna bazarê. Ku min tiştê xwe tev min dîtin û min kirîn bi erzantirîn yanî em bêjin bi erzantirîn ser. Spas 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 li ser ew pirtûka min bi dawî anî û ez gelekî kêfxweş û dilgeş bûm pê. Fe li vê dirêjî tê wekî sê deqa. Tê tiştên biçûk jî bin ku te kirine serê xwe de di roja xwe de tu pêk bînî bi baştirîn encama pêk tên tê bixeylînî û tê şekiriyê tê de zêde bikê. Fe em ê dîsa vegerin sê me got sê deqa tê sê tişta ku dema bê de wê tu li benda encamekî jê re tê şekiriyê tê de bikê wekû çêbûyî. Vê dirê tê binivîsînê va her sê tişta her yek tiştekî ji wa tê deqekî li ser bisekinê. Ya doyê tê sê tişta çiqa tiştê biçûk jî bin lê ku te kirine serê xwe de di roja xwe de pêk tî pêk bînê. Ti niha ti sibehî ti şêkiriyê tê de dikê berî ti pêk bînê. Fe li vê dirê heger piştî lîsta me ya şêkiriyê ti li pey re ti va her du şêkiriya çê bikê ji ber hêza yê xurttir bê gelekî baş e. Bi rastî ew ji bîr nekin bi dawî yanî berî ez bikim dawî lê ez ê bêjim we ev şêkiriya ha heger Tê bi haydarî bikê wê encamên wê gelekî bihêz bin, wê gelekî tê bandora wê jî tê têbînî bikê di roja xwe de û demê bê de. Dawî em ê kevirê xwe yê şêkiriyê bînin, em ê xweştirîn bûyer çêbûyîn di roja me de bînin bîra xwe û spas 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 ji xweştirîn bûyer. Xweştirîn rewş. Ez kêfxweş bûm tê de di roja xwe de. Û ev bû şêkiriya me ya îro. Timî kêfxweş bin, timî geşbîn bin. Xwedê tiştê we bi baştirîn dibetî pêk bîne înşellah. Bi baştirîn Encam, ê ku xêr û bereketê ji we re bixê di jiyana we de ji we re pêk bînê. Xwedê dilê we geş bikê û bi nûrha xwe timî ronîdar bikê înşellah. Bimînin xêr û xweşiyê de.